Zekî û zanayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrevîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şîran, Ta bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Silavên zanyarî ji we re temaşevanên Peyv TV, Rêber Hebûn bi we re ye di bernameya zanyar de. Bi navê xwe û Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îşev, siyasetmedar û nivîskarê Kurdistanî Sedîq Şernexî. Mamosta Sedîq Şernexî di sêzdehê Sibatê 1949 di yek di gundê Qamişloka Rengîn ji dayik bûye. Malbata wî di sala 1951an di dema çalakbûna siyasî ya Sûrî li Qamişlo, li bajarê Qamişlo hatibû veguhêztin. Malbatek ji malbatek çepgir. Bavê wî tevlî Partiya Şûî Sûrî bû, pişt ra dev jê berda, piştî dît ku ew sloganên xwe ji bo mafê Kurda sexte bû. Pişt ra bavê mamosta Sedîq Şernexî tevlî Partî Demokratî Kurdî a destpêka 1957 de hatibû damezrandin tevlî bû û dayika wî Fatma Şernexî roleke rêvebir lîstibû di damezrandina yekem rêxistina jin a Kurd li bajarê Qamişlo sala 1961an. Mamosta siyasetmedar Sedîq Şernexî xwendina xwe ya seretayî û a navîn li Qamişlo birêve biribû. Pişt ra di sala 1968an tevlî Partiya Çepa Kurd li Sûrî bû. Di sala 1970 beşê zimanê Ferensî li Zangoyê Heleb li wê derê xwend û li 1975an ew beş bi dawî kiribû. Ew yek ji wan kesên yên bêpar man ji nasnameya Sûrî. Bi encamê amarkirina zordar bi dermafê gelê Kurd di sala 1962. Her wiha mamosta Sedîq Şernexî di Komîteya Piştgîriya ji bo mafê kesên hanî ji nasnameyê bêpar ma tê de çalak bû. Bi rolekî çalak lîstibû di çêkirina helwestên siyasî di dema derketina. Fermana 49an yê ku hinek ji bo hinek kesan nasname hatibû vegerandin. Piştra bûbû endam di Komîteya Navendî a Partiya Çepgir a Kurdî sala 1976an. Rolekî bingehîn lîstibû di sazkirina gelek hêzên siyasî. Yek ji wan Hevbendiya Demokratî a Kurdî, Partiya Yekbûna Demokrat a Kurdî a Yekgirtî ê bi navê Yekîtî û dawî Yekîtiya Siyasî a li Hewlêrê bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî 2014 hatibû damezrandin, ew yek ji wan kesên ku vê yekîtiya siyasî rolek lîstibû bo va yekîtiya siyasî ava bibe. Her wiha bûbû endamekî di desteya şêwirmend de. Bi çalakiyên xwe yî medyakarî ve hatibû naskirin. Gelek rojnamevan, rojname rojnamevanên rolekî di rojnamegeriyê de lîstibû, di nav wan partiyên yê ku ew tê de an rêvebir bû an ku endam bû. Her wiha xebata xwe bi rengekî nehênê jî berdewam dikir û her wiha bi rengekî aşkere. Ew endamek bû di di bîroya rêxistinî di Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û heta niha jî çalakvanekî siyasî ye bi bandor e ji 1968an. Ji wê çaxê karê xwe yê siyasî berdewam dike, ev bûbû jî 55 salên wî bê rawestan xebata xwe yê siyasî didomîne. Tu bi xêr hatî mamosta, em bejna xwe li hember xebata te û têkoşîna te ji bo gelê Kurd ditewînin. Gelek spas mamosta Rêberê Hêja. Bi rastî jî heger berhemê xebata me tiştek bê, di salên çûyî de heta niha kesên weke we me bandora xwe hêlişt û weke we û pirê weke we hûn zarwên me we ev şopand, ev xeta şopandin. Îro cihê serbilindaya me û ez te spas dikim îro roj ez û te hevpeyvînekî dikin bi hev re û ez hêvî me jî tê baş tiştê dilê min de heyî tê derxê ji şopînera re ji guhdara re. Gelek spas. Bêguman erka kesên medyakar nexasim ku bêjer be erkekî giran e. Ji ber hewl dide di hevpeyvînê xwe de zimanê halê gelek kesan be. Helbet hin kes hene kesin dixwazin nehêneyan ji te bistînin. Yani dizanî her mirovekî xebatkar gelek salên xwe di nav partiyan de dimîne. Helbet bêguman gelek tiştên veşartî di nav hizrê xwe de, di nav bîrê xwe de, di nav bûçûnên xwe de dihêve dişêre. Ji ber wê em ê hewl bidin ev hevpeyvîn zimanê rewş û pirsên hemiyan be. Tu pêşî di maleke komûnîst de xwedî bûyî. Piştra tu ketî di navbera an tu ketî di çarçoveya partiyeke Kurdî netewperwer. Ev veguhêstina te di wê demê ji baweriyeke te yî ramanî bû an te didît ku ew ji ber ku hember navendîbûna Şamê radiweste tu tevlê bûyî? Spas kek Rêber carek dî jî û hema berî ez bersifê bidim bi rastî nizanim wê yek ji wa pirsa bê ser mesela tişta Îranê çêbûyî ez miletê xwe em ê bihêlin em ê bêrin dûre demek ji bo bersifa vê pirsê ne tenê em berî 57 Partiya Demokrat Partiya Demokratî Kurdî Sûrî çêbê ya Kurdistanê Sûriyan di îxtilaf ser heye nek Partî Demokratî Kurdistanê Sûriyan Partî Demokratî Kurdî Sûrî çêbû. Berî wê mamoste Rêber hereka şuî hebû û şuîya jî Kurda xwe di hereka şuî de didît xebata xwe. Û didît belkî siba armancê xwe pêkanînê xwe wekî di umumiyeta di kozmopoliyetê di umumiyetê de bikin. Û ev sloganê şuiya bûn. Lê di wext de hate xuyakirin ino ew gotinê wa û karê wan neyek bû. Bêhtir weke wê hingê bi alî Ewrûbetê ve diçû, alî çewsandina heqê Kurda de çû. Tê bîra min Cegerxwîn xwestibû hingê rojname Kurdî binivîsîne nehêliştin, xwestin tiştin Kurdî bixwazin û hinek em bêjin siyasetmedar û rewşenbîrê Kurda xwestin cihekî Kurda hebe di vî partiyê de rê nedane wana û ew jî bandora wan ser xelkê pir hebûn. Vêca bavê min û diya min ew jî yek ji wa kesê Cegerxwîn re wê wayê kesê ha pişta xwe dane komünîsta û berê xwe dane hereka Kurdî. Hereka Kurdî na hebû, xebata bizava Kurdî hingê hebû, du bizav hebûn ya çepê Kurdî Sûrî hebû û ya demokratî pêşverû hebû. Yanî di wextê ku min xwe dîtî, min dît dê bavê min di Partiya Çepê Kurdî Sûrî de ne. Ez 87 68 de ez talbê sefê deha bûm. Me me dît û ez bibim endamê vî partî me daxwaznama partî xwest û ez qebûl kirim. Şeş meha ez hêliştim weke gotî mureşeh di wir ez qebûl kirim. Di wir de rastî ne yanî kesê bûbûn şûî ji Kurda ew jî ji bo Kurdayetiyê. Lê wextê hatin hereka Kurdî çêbû, navê xweş çêbû, 57 de çêbû, ji 57 heta hate parçebûna 65 çêbû ya Partî Demokratî Demokratî Kurdî Sûrî û ya Sal Kurdî Sûrî ev her du partiyên ha parçe bûn. Me di wî emrî de taban bavê me û diya me hingê karê wa hebû yanî ew amade bûbûn di wextê parçebûnê de lê me ez wextê agedar bûm di emrê xwe de min dît û partiyek yesarî Kurdî çepê Kurdî Sûrî heye ez tê de wî partî de ez şixulîm û ez bûm endamê di wî partî de. Ew partî jî bi rastî jî hingê du partî tenê hebûn û ew yekî jê eger tu bixwazî ez bêjim demokratî yanî yekî jê daxwazên hiqûqê seqafî siyasî û sosyalî îctimaî ji miletê Kurd de dixwaz yekî jî hingê dixwest hiqûq seqafî ye û hiqûq seqafî û îctimaî ye. Yanî tê bîra me û xilafê wa ser vê bû. Canibê hêla siyasî tiştekî zêde bû di nav Partî Çepî Kurdî Sûrî de. Ji ber vê yekê me em bêhtir me xwe da dor wê û ew partî jî pêş ket û gelek xurt bû. Di xasatan piştî demê de Şoreşa Kurdistanî ya Eylûlê de çêbû. Şoreşa Eylûlê de wê partiyê piştgeriya Barzanî kir, pêşketiya xeta netewî kir û xelk jî xwe da, yanî dengê Barzanî û şoreşa Kurdî bilind bû, xelkê xwe da dor wê partiyê, ew partî aha hêza wê çêbû û xurt bûn û heta digihê mutemerê mutemerê navperda, mutemerê 80, mutemerê 80 de Salah Bededîn hingê sekreterê wê hizbî bû. Salah Bededîn gotinekî bi navê partî mutemer Kurdistanê dibêje hingê ji xwe yanî yek ji xilafatê me û yek ji nakokiyê me nav hev re me digot em Barzanî ne hûn ne Barzanî ne Xwedêgiravî em hiqûqê berjewendiyê siyasî dixwazin hûn naxwazin ev tiştê hebûn yanî gumana min de Taban wext çû yanî zeman çû îro roj em ser wê bisekinin lê ev xilaf ev bûn di nav her du partiya de ji ber vê yekê min xebata xwe di wê partiyê de kir heya min weke te kerem kir min bekalorya stand min lîsans jî stand û ez di tê de piştî wê de min ez dikevim komîta merkezî de sala 76 de dûvre dikevim bîro polîtîk de diya Partî Çepî Kurdî Sûrî de. Belê, Dayika te pêşeng bû di xebata jinê Kurd. Lê partiyên Kurdî di wan çaxana de, dibe ku heta niha bin jî hinekî nêrîtî cem wan hebû, em bêjin bêtir zikûrî ne. Nerîna we we heta kîjan radeyê hewl da hûn û jinê hevpar bin, hevseng bin, yeksan bin bi hevdu re? Belê. Diya me marûf e yanî di. Tecrûba wê di komûnîsta de, di Hizba Şûî Sûrî de hebû, tecrûba wê di çapê Kurdî de Sûrî de hebû û di partiyê de jî hebû. Di sala 61ê de berî parçebûna her du şaxê hizb jî çêdibe, diya me dibê pîreka pêşî ya ku serperiştiya rêxistina pîreka di partî de dike sala 61ê li Qamişlo û li Sûrî teyîd hingê de ew bû, ew bû ya pêşî bû. Pê re tê bîra me, me jê re me jê re bi erebî em bêjin rojnameyê kurdî û beyanê kurdî me dixwendin û me tercûme dikirin, ew ê jî civînê xwe de digot. Vê demê de alîkara wê Bonya Cegerxwîn jî hebû, xwa min jî hebû, Bonya Cegerxwîn jî alîkar bû jê re, carê diçû civata de ew neşra dixwendin. Bonya Cegerxwîn xort bû, piçûçik bû yanî wek endamekî, wê alîkara wê dikir pê re dixebitî ew jî ew dixwend û şerh dikirin ji hevalên pîreka re. Yanî xebata kurdî, xebata pîreka di wê demê de bi rastî pir zehmet bû, pir alî bû. Yanî bin bandora niwola namûsa û bin bandora pîreka bin lazime dernekevê heqê pîreka kurdî gelek hate xwarin. Lê diya me weke pîrekek çalak di wir de dikarî isbat bike ji hemû zilama re, hemû siyasetmedara tê bîra me hemû civata de amade dibû û hazir dibû û xebat dikir û yanî ew carekî cara de 61ê de girtinek çêbû, girtinek çêbû di wê hepsa Qamişlo de, hepsa Qamişlo de girtî yanî girtiyên Kurda dorî 30-40 hebûn. Diya me xwarina hema çêdikir û pîrek jî teklîf dikin, xwarina çêdikirin, ser serê xwe dikirin, dibirine hepsa Qamişlo, didane wa pîreka alîkara wa yanî didane wa zilama evên hebisçî alîkara wa dikir. Ji xeyrî wê de jî ev malên ku xelkê wa zilamên wa hatîn girtin, wê carê me anî rehmetiyê Abdullah me rehmetiyê Xalid Meşayix jî min jê re anî bîra wî. Yanî ev xelkên girtî diya me dihat çi dikir ji wa re alîkar na dida hev ji malên welatperwer dida hev alîkarek geh pere geh jî tiştê weke gotî madî weke birinc û savar û nîsk û xwarin dida hev ji wan mala re dibirin yanî ji va kasiya tevlî ku yanî sergo karê siyasî û civatê êvarî dikirin ew karê ha jî dikirin. Ji xeyrî wê her nîrozek her nîrozek çêdibû wê pîrekê diya me nedihilişt nîroz bibûre bê ku em bêjin jiyankirina wê nîrozê. Nîroz jî di gelek qonaxa de zehmetî hebû di wextê mekteb tanî de, di wextê wehdê de, di wextê piştî wehdê de. Nîroz wextê dibihîstin yanî gelek êrîş dikirin û gelek girtî dikirin. Yanî tê bîra me wextê heta Nîroz çêdibû êvarê te ê me çika Nîrozê di beş bûn. Wir êvarî me civat dikirin û me xelk didan hevdu ji bona karê Nîrozê û tarîxiya Nîrozê û rola Nîrozê em bêjin xelkê girê din pê ve û roja dî derdiketin çolê. Lê di wê karê êvarî de diya em dihatin pîrekê tarê û pîrekên baje derên nêzîk danîn û civatek dikir ji wan xanîkî de divî bû wî xanî de hesabê xwe bike divî bû her car yekî bike bûk bêje heger polîs yan emin yan jî sîxurên dewletê hebin bêje wela va daweteke û em hatine şîrenê dikin. Vî hawî de diyar e xweha min deh nehdeh sê çar cara bûwe bûk feqîrê ji bona hêceta Nîrozê de digot wela va keça me keça min e weke daweta keça min e. Duê Nîrozê tê bîra me hatin dîroka Kawa digatin, dîroka Kurdistanê digotin, rola pîrekê digotin, dûvre mûm pê dixistin, dûvre şekerê xwe dixwarin, dûvre gato çê dikirin. Yanî ew ahengek xweş bû ew Nîroza ha dua wê malê de, dua tengasiyê, di wê zehmetiyê de gelek jî xelk hebûn ew kesên ha Nîroz wa ji me re digotin ku me Nîroz mala we de nas kir. Me Nîroz li cem me nas kir em hatine Nîrozê. Ew Nîroz rolek wê pir mezin bû diya me ev Nîrozê ha jî çêdikirin û roja dîtir jî ew xelk didan hevdu derdiketin çolê bavê min û diya min û taban kesê welatperwer xelk didan hev diçûne çolê. Me em hingê tê bîra me me digot vê Nîroz cihekî bê partiyên dî digot na lazim e di sê ciha bê me dixwest em hêzekî em herne Nîrozê hevdu girtî bin. Vêca ser mesela eno xizmeta wê kirin, rola wê kirin dewra pîrekê danê de bi rastî di wê hingê de jî dewrek hebû dê ew dewra çimkî got pîreka xwendevan nebûbûn û neketbûn medresa de. Di wê de pîrekê yanî xelkê didît bin bandora no wela eybê, bin bandora namûsê, bin bandora nizanim çiyê de el tedît hişmendiya yani feodal ya Kurda dihêliştin kî asêtanga ji pîrekê re deynin. Lê gelek pîreka karîn wê meselê biçirînin, karin wa teqlîda biçîrîn weke keça Kurd niha heye li Almanya, weke Bonya Cegerxwîn, weke xelk karîn wa wa adetê hay yê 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 sosyala me dayê mujtemeyê me dayê karî biçîrin û ser re biqevêzin û bi cih bigirin heta îro roj we dît pîreka Kurd giha çi astê. Lê mixabin ez tişkî bêjim tenya me digotin pîreka Kurd wek diya me heqê wê nehat dayîn yanî gelek cara min dîtiye bo nimûne û hatiye ser nivîsandin lê gerek bo her civatekî pîreka de behsa wê û xebata wê bê kirin. Hemîde Hec Derwêş wextê sax bû rehma Xwedê lê wî di sê cara ew dir'in danê de dir'ê xelat kirin resmiyen civatê de xelat kirin diya me yanî lê wekî dîtir herekê belkî ehmiyet neda vê meselê û lê xelk wê nas dikin tu deynî niha ser kompîyoterê ser înternetê kî ye Fatma Şirnex wê bidê te wesfê wê. Belê. Belê. Tu endamekî bûyî di Komîteya Navendî a Partiya Çepgir di çaxên heftî de. Lê çima heta wa çaxana de partiyên Kurdî nikarîbûn yekî yekîbûneke rastîn çê bikin? Carek dî dengê xwe bilind ke kek ser. Belê. Mamosta hûn endamek bûn di Komîteya Navendî a Partiya Çepgir di çaxên heftî de. Belê. 76. Çima ew partiyên Kurdî nikarîbûn yekîtiyekê ava bikin? Gelo ger hinek bipirsin ma hûn beşekî ji vê parçebûnê bûn yan beşekî ji wan kesên hewl dabûn yekîtiyê çêkin? Belê. Sualek giring e. Zanê ez ji xwe di heftê şeşa de bûm endamê komîta navendî û dûvre piştî du sala ez bûme endamê bîro polît bîro yanî di kongre de lê kek rêber hingê wextê em ketin partî de me dît du partî hene. Ew du partî hene me me nexwest em bibine sisê. Xîlafatê me ser her du partiya me du me got ser meselê hinek hiqûqî bûn, ser meselê hinek têkiliya bi hereka Kurd bi herêma Kurdistanê re bû, Mela Mistefa re bû ser va dîmena bû xilafê me. Lê bes ez te tiştî bêjim dijmin her û her kariye wê nakokiyê û dibendiyê nav me de çêkê. Ew nakokî û dibendî nav me de kariye vê dikariye vê dikarî nesekinî. Ez te bin hingê mekteb sanî çêbû, piştî wê hikûmeta Be'es çêbû. Ez wextê hikûmeta Be'es de ketime di qiyada çepî Kurdî Sûrî de. Lê di wê de jî ez tiştî bêjim, em tulab bûn di 74a de, em tulab bûn di Unîversîta Helebê de. Tê bîra me hingê min didît ez dijminê vê dijminê vê xilafê bûm. Hingê tê bîra me ev Ne'met, Ne'metê niha yê Partiya Musawat Ne'met bû, Şêx Alî bû û Ne'met ji qîbelî Demokratî bû, Şêx Alî ji qîbelî Partî bû, ez jî ji qîbelî Çepê Kurdî min got ka em çima di ev parçebûna ha em hedek jê nadeynin. Me ji wê de me me em bêjin di herêma Tilaba de, di karê Tilaba de, di serokatiya Tilaba de Me got em divê tiştekî bikin me ji qiyada xwe xwest em hingê mantiqî bûn me ji qiyada xwe xwest em mîsaqek sulasî çêkin. Felen hingê mîsaq sulasî nav me her sê partiya de çêbû û ew mîsaqa ha di sê salek di sala berdewam kir jî lê dîsa jî te dît ew weke te kerim kirî enaniya ferdiya hinek qiyadata û ne nexwestina hinek qiyadata cem me nexweşiyeke tu zanî mesela ez bim ne kesî dî bê Diviya ha hêlişt ew mîsaqa me neçê serî lê dest pê kir. Karê min ê pêşî teqaribata nêzîkbûnê de ew mîsaq bû. Lê ez ji te re bêjim kete merhela dî de meselen wextê tê sala em bêjin parçebûna dîtir sala hefteyî yanî sala wextê demokratî sala heşteyî de em bêjin Wextê partî çêbû, heştê partî çêbû, di partî de mutemerê sala em bêjin wetenî çêbû, di mutemerê wetenî de dehamê mîro kirine sekreterê hizb, di wê de me bû sê hizb, bû sê hizb, hizbek jî jê navê Hiyad bû. Dahemî Mîro qiyadet kir û her du partiyê me yê yê çepê Kurdî man yê Demokratî Teqedumî jî ew weke xwe man. Em hingê ketine tê de lê bi rastî jî me levdû nekir û ji hingê de bûne sê partî yanî Partiya Demokratî El Kurdî û Partiya Yekîtî Partiya Demokratî Teqedumî û Partiya Çepê Kurdî Sûrî man. Sala heftêyî de belê. Mamosta tu bêtirî 50 sal di siyasetê de mayî. Bi nerîna te an bi baweriya te te karîbû tiştekî wilo bi şûp yan tiştekî mirov behsê bike di dîrokê de. Tu dibêjî di baweriya xwe de te tiştekî baş berçav kir ji bo xebata netewî an tu carne dibêjî felek me derbas kir û me tiştê di serê xwe de me nikarîbû pêk aniya. Kek Rêber ez ez û kesên nifşê me de em ti cara poşman nebin nabin tişta me kirî te nas kir. Me karî em zimanê Kurdî biparêsin, me karî em helwesta Kurdî biparêsin, me karî em em bêjin îrada Kurdî ya qewmî ya welatperwerî em biparêsin, Me karî em himberiya Be'siya bikin, himberiya Şu'iya bikin ew kesê kosmopolît bûn. Me karî em xelkê girêdin bi hereka Kurdî Iraqî ve ewa ku meselen Şoreşa Eylûlê de ya ku xebat dikir. Me karî em heta hinek hevalê xwe rêkin li Kurdistana Tirkî xebatekî bikin tê bîra me di heftê sisiya de. Di heftê sisiya de hinek ji qîbelî Partiya Çepê Kurdî Sûrî çûn Tirkî li wir de jî da xebatê bikin da xelkê şiyar bikin bêxe bêxe hişê xwe de mêzê em partiyek piçûçik bû me rêkir ji Kurdistana Tirkî re hinek tê de bixebitin. Nav de Doktor Nûredîn hebû, Ebû Ezîz hebû, çend hebû hatine weke gotî me ew dîtin. Û ji wê de jî hinek hevalên me li wê de hinek bazdan hinek hatine girtin ew hevalên me. Lê me xebatek kir yanî me xwest em livekî herekekî li Kurdistana Tirkiyê bikin. Vêca di vir de dibêjim yê go kariye zimanê Kurdî biparse yanî meselen yanî eyb û kêretî bû însan bike bibe zilamê hikûmetê. Partî ji zaroktî di nav xelkê de çêkiribû emalet tiştekî pir xerab e û kirêt e. Yanî birayê birayê bênamûsî ye. Me digotin û însan divê zimanê xwe pêş bixe, divê edeba xwe pêş bixe, divê zimanê xwe bixwîne, divê tarî dîroka Kurdî bixwîne. Yanî hingê ez dibêjim heger ev hereka Kurdî tune ba, gelek ji me weke weke Kurdê Şamê çêbûban, weke ev kesên Kurdê me yên Efrînê hatine Helebê, weke ku li Latqiyê winda bûn weke ku em bêjin Hemayê çûn wê wiha çêbû rast e êjmara Kurda pir bû di Qamişlo de Cizîra me de lê bes parastina hereka qewmî Kurdî bi rastî rolek mezin kir canibê rihê qewmî hilwesta qewmî fikrê qewmî biparêze tevlû got nav xwe bi xwe de şerê hevdû jî dikirin lê şerê hevdû li ser kakî bêhtir bikar bi tiştekî ji Kurdayetî re bikê ji ber vê yekê ez pir Ez dibêjim ew qonax pir muhim bû û heger em hemû jî hingê em weke niha kesê ku piştî PYD çêbû em weke wê fikirîban baweriya min de wê gelekî mesela qewmî wê lawaz ba. Em hingê mesela qewmî pir pêş de bû û piş pêş jî me karî di her malekî de rihê kurdayetiyê, rihê welatperweriyê, rihê parastina zimanê kurd, rihê parastina armancê kurd û xortê kurda gerek hatine girtin. Û gerek berxwedan kirin û gerek jî karîne em bêjin seqafa Kurdî û karîna zimanê Kurdî biparêsin. Yanî ê wê merhelê zanin hebin tê bîra wa me qonaxa yanî heger ev hereket tune ba bawer ke wê niha îro roj ev tişta wê tune. Yanî ne meselen Kurdistana Tirkiye nimûne bidim te. Kurdistana Tirkiye hikûmeta Tirkiyê karî gelek wana zordestî li wa bike. Yanî zimanê Kurdî lawaz bû, hereka Kurdî qama lawaz bû, îrada Kurdî di Kurdistana Tirkî de lawaz bû. Em Sûrî ji wa kêmtir bûn jî lê me karî em biparisin fedla wê herekê. Belê, ez bêm hikûmeta Sûrî wa te bê nasname hişt. Tu kesê hanî ku nasnama Sûrî newergirt. Lê dema tu bûbûyî endam di rêve desteya şêwirmend de, ku ew partiya ku tu di nav de mukur dibû yanî îtîraf dikir bi wê rejîma. Ew rejîmê eynî ku zordariyê pêk anê der mafê we. Yanî hûn çawa we her du tişta dibînin ji aliyekî ew rejîm we bêpar dike ji nasnameyê. û ji aliyekê hûn dipejirînin danûstandin li gel wê. Kek Rêber ew yanî em hemû em ez dixwazim bîne bîne ferqê ino partiyek hevalê rejîmê ye tiştek e nerîna wê dibêjê helwesta wê dibêjê daxwazê wê dibêjê tiştek e ev eva ha jî ne wiha bû Partiya Demokratî Kurdî Kurdistanî Sûrî ne wiha bû ebeden lê partiyek heye dizanê na yanî narjê narajê çek û şerê dewletê nake û şerê çekdarî nake ew tiştekî dî ye. Ev vê partiya ha wextê hevalê wê jî dihatin girtin û bî delîl hevalê wê kevin de hatin girtin heft sala ketin hepsa de ji sala heftê û sisiya de ketin hepsa de heta herêk şeş heft sala di hepsa de man yanî ev vê partiyê de û eger em bêjin berdewamiya wê di vê Partiya Demokratî Kurdistanî Sûrî 2014 de berdewamiya wê kir. Ev vê partiyê de Rast e şerê çekdarî ne bawer bû lê ti care nebû acan û nehate girêdan bi ecendên hikûmeta Sûrî ve. Ne heval bûn kesek ji wan e, bileks jî wextê kesek ji wan wextekî dibûn heval yanî di heqê wî de tehqîq dibû, dihate avêtin, dihate derketin. Ev yekê ya dîtir jî û ez Di wê de ez tê de şêwirmend bûm, bi rastî jî ez çima lano weke min gotî tê yek ji wa karê me kirî di karê Yekîtiya Hereka Kurdî de me ez di me ev her sê partiyên ha her çar parçe partiyan ez ez hingê ketibûn bîro polîtîk ya Partiya Azadî de û Azadiya me ya dîtir û Partî Demokratî û Yekîtî Kurdistanî Yekîtî Kurdistanî ev her çarê hem me danûstandir kir me salekî yekîtiya siyasî jî kir heya em çûne ketine kongre de kongrê 2014 de li Erbîlê û me ez beşdar bûm yek ji parçê ku me bernamca siyasî jî me danî yek ji endamê bernamca siyasî me danî ez bûm û me iqrar kir û piştî wê de jî ez derketim komîta şêwirdarî. Ez min dîsa qebûl kir û min dîsa dî partî de kar kir heta wextekî de niha teqrîben ez meyldarê wa me jî yanî belkî karê rêxistinî nakim niha lê ez meyldarê wa me weke xet weke nerîn. Ji ber vê yekê ez ferq dikim yanî wextê partiyek Hevalê dewletê bê tiştek e û partiyek wextê şerê çekdarî nake didê dewletê bê tiştek diye lê em ev partiya ha her û her dijminê hikûmetê bû, dijminê projeyên wê bû, dijminê hîzamê bû, dijminê ihsayê bû, dijminê va tişta. Yanî wê partiya alîkara min dikir ez defeh dikirim ez bûme reîsê Lejne Dîfa'an Hiqûqul Muceredîn min cinsiye bi erebî dibêjin yê parastina girtiya, parastina em bêjin bê nifûsa Û ev di wê de wê wê lejnê de me ji xîlala deh 15 sala de me gelek siyasetmedar, me gelek mesulê hikûmetê dîtin, me cebha dîtin, me wezara dîtin, me bi seda 100,000 carekî carekî dorî 100,000 tewqî me dane hevdû, me ez çûme Şamê, me da wezaretê. Axir car me Beşar el Esed Wextê hate hesça me ew dît, min melefa em bêjin ecnebiya min dayê de û soz da ku ez ê tiştekî bikim. Yanî di wê lejnê de bi rastî me rolek mezin dît. Lê karê tenzîmî ew karê tenzîmî û tiştekî dî ye. Yanî carna miro di wî karî de xwe dibînê, carna miro em bêjin disekinê, carnekî miro weke gotî pêje diçê. Ew tiştekî tebîî ye di jiyana hemû partiya de. Lê çi ji miro werê divê miro berdewam bê, miro ne Netîce weke niha partiyên gelek çêbûne wela ez neketim komîta navendî de, ez neketim cihek pêş de divê ez herim partiya xwe çêkim tevli got ji me xwestin gele hevala piştî em derketin ji kongre goya xîka were ti cihê te heye û ti em hemû bi te bawer in em yekîtiya xwe were ti bibe serokê partiye partiya me me got ez nakim ev xeta wetenî ye û ev meşrueyê Mela Mistefa meşrueyê Mesûdê Barzanî ye û em ê ez ê vî meşrueyî de pê diherim me nekir û ez hatim mam yanî ez mam endamekî di di komîta ragihandin de ya elamî de ez şixulîm. Belê. Belê. Te gelek hevpendî û partî te ava kirin. Beşekî ji wan parçe bû piştra. Di baweriya te de çima hûn namînin yekgirtî heta hetayê? Yanî dawî hûn ji hevdû yanî ew ew partî yan ew hevbendiyê tê avakirin dawî parçe dibe. Sedem bi nerîna te çi ye? Kesayet in an raman bi xwe, fikre bi xwe şaş e nerîna we? Kek Rêber. Pênc yekîtî û hevkarî me ez tê de hinek jê min kirin, hinek jê ez beşdar bûm tê de weke rolek giring min tê de kir. Ya pêşî me got Mîsaq Sulasî me çêkir di hêk 74a de. Mîsaq Sulasî giha astekî de hingê tê bîra me Îttîhad Wetanê Kurdistanî dewrek dewrekî nebaş tê de lehîst, tesîr li demokratî kir û ez ter bêjim ev ha kir nehişt neçû serî yanî û ya dîtir jî Partiya Çepê Kurdî Sûrî jî hingê belkî hevalên me gotin ka behra me tê de çi ye yanî ev hiştengiya ha hêlişt ew neçê serî. Piştî wê de jî karê me sala wextê ez û hevalê xwe me me ez û Partiya Demokrat Partî Demokratî hingê Ismaîl Emo û Hesenê Hesen Salih me Tehaluf Demokratî Kurdî çêkir. Ew Tehaluf Demokratî Kurdî nav her sê partiya me de çêkirin ya ya Partî Çepî Kurdî Sûrî de û Îttîhad Şebî de û di nava Demokratî de Partî El Partî Demokratî Kurdî fî Sûriya de. Ew ez ez qîbelî bîro partî bûm bîro polîtîk bû Ismaîl Emo jî û hevalê Hesen Salih me her sêka me tehalif çêkir me bawerî bi hev anî me tehalif demokratî çêkir. Ew tehalif demokratî Kurdî ji 86a me damezrand heta 88a wa di sala de karin mezin kir hêviyê xelkê çêbûn bi me hêviyê xelkê çêbûn û em ê bikarin hereka Kurdî bidê hev. Lê mixabin bû dibê 88a Hevalê Ismaîl Emo ew hevalê xwe jev derdikevin dûr dikevin û piştî wê jî ez di sala 79a de ez û hevalê xwe jî di vê meseleyê de ne bawer bûm yekîtiyê bi hineka ji wan em yekîtiyê bikin. Ez jî min got min çi kir tiştek min kir belkî kesî niha nekiriye. Wextê min nema bawer hevalê xwe anî geleka weke min jî nema bawerî anî ew partiya ku yekîtiyê nemeşîle nû ev pirsa te kirî gelek cara yekîtî hinek jê cihê wê dilê wa de nagire yan jî ne ber berjewendiyê wa ye. Rabû me çi kir me got gelî camêre ez ê em ê me bi navê Qewaid li Hizbil Yesal Kurdî yanî binegehê Partiya Çepê Kurdî Sûrî de me konferansek tenê çêkir. Di wê konferansê de me got em nabin partî, em partiyekî çênakin, em parçebûnê çênakin, bila partî li vir bê, em ê ji xwe re bigerin bi hineka re em bi wan re lev bikin. Guh bidiyê de. Ev cara pêşî ye. Rêxistinek 219 heval bi me re bûn û hevalên hemû unîversîtê bûn, hevalê karker bûn, jîr bûn. Ev bi me re bûn û me nehat bi partî çênekir, me got bila partî li wir bê, em navê em navê partîtiyê partiyek dî em parçe nakin, bila partî ya Çepê Kurdî Sûrî ew nav bimîne li wir û em ê herin ji xwe re yekîtiyekê bikin hineka. Rabû me çar name nivîsîn. Name ji Demokratê Teqedimî re, name ji Partiya Şehîdê bû hingê û Partiya Îttîhad Şebî re rê kirin. Me got xew kawerin û me Partiya Hizbil Emel jî hebû hingê Şêx Alî me got kawerin heçê werin em ê bi hev re bikin. Yê ji va her partiyên hade her çar parçeyên me name ji wan rê kirin. Partiya Hizba Hizbil Emel ya hevalê Şêx Alî hatin got em ê bikin bi we re û hevalê Ismaîl Emo jî hatin em bikin. Me civatek kir, di sê civat kirin lê civatekî ji wa civata me lev kir. Me hingê got em ê proja partiya yek em ê partiya El Wehdê ya tune me kir me sala di wê salê de me proja partiya xwe bire serî û me sala 91ê de me me yekîtiya xwe çêkir. 91ê de me yekîtiya xwe çêkir û ew yekîtiya me heta digihê 93ya de 93ya Îttîhad Şebî jî me vegiha, Şexîlê jî me vegiha, em bûn qeweta pênc partiya me yekîtî çêkir. Te dît jî yekîtî çiqas qewetek, çiqas hêzek û bandorek ser hereka Kurdistanî Sûrî hebû û heta niha jî piştî wê taban me yekîtî çêkir, xebera te jî tê cih carna. Piştî wê yekîtiya me çêkir dîsa xelkê ve biçirand. Lê ê me me ew rola yekîtiyê me kir. Wextê me yekîtî kir xelkê dît ew çiqas xurt bû, qenc bû, ew yekîtî çi feyda li Kurdayetiyê kir. Belê. Carna tu û ka em bêjin hestek dihate te ku hûn hûn ti giranî çênakin di nav dîmenê Sûrî de. Yanî carna hûn têne bi kar anîn. Yan em bêjin partiyên yan hêzên mezin ji ê Başûrê Kurdistanê destwerdanê bi we dikin, ew dibûn beşekî ji parçebûnê we, car caran jî jî taybetmendiya wek tevgera Kurdiyê Sûrî nedibû. Tu dikarî ji me re vê xalê ser vê xalê hinekî rawestî ba. Belê ez ê vê bêjim bes ez ya dî temam bikim ser mesela. Hêza yekîtiyê, me yekîtiya dî jî me kir, me pênc yekîtî kirine, ya dîtir jî min gote te, me wextê me her çar partiyê ha me dan hevdu em ketin mutemerê 2014 de. Di wir de wextê me çêkir, me me dîsa jî di qonaxa de me par di me ez alîkar bûm, ez nabêjim min çêkir, lê ez alîkar bûm çêkirina di partiyên mezin de. Yê hingê yekîtî û vê darê jî Partî Demokratî El Kurdistanî Sûriye. Te nas kir. Di wê de Ez werime gotina te. Bi rastî jî ji ber ku me nekarî yanî me nekarî em îtîmadê her tiştî de ser xwe bikin û ji ber ku biryara me helwesta me ne ji cem me bi xwe bû tevlû ku cihetek welatperwer bû weke Demokratê Iraq ewa jî carna bandorek tesîr kir. Yanî niha ê me eger me Karîba em temamen misteqil bin, me yê karîba eleqetin dîtir bikin, tiştin dî em ava bikin. Lê di di bandor, di tesîr ser me hebûn. Tesîrek ji xwe xerab bû ya tesîra hikûmeta Sûrî di nav diriya hinek eşxasa derbas bû min nav herekê de û hikûmetê ew bi kar tanîn û hikûmetê weke gotî fîma ba'd hat xuyakirin gelek carna de ew kî ne û çawa ne. Lê tesîra ku bi navê biratiyê û bi navê birayê piçûçik û birayê mezin bi rastî Demokratê Iraq Demokratê Iraq tesîrek kir hingê ew tesîra gerek em bêhtir serbixwe ban û bêhtir jî em nerînê xwe yê xas me me kiriban û bela ew nerînê ha nêzîkî wa bin bîla di xeta am de ba ew xeta am cihê serbilindiya me bû cihê em bêjin cihê pêşketina me bû cihê biratiyê bû lê gelek tiştin hebûn gerek me bi xwe kiriban me îtîma ser xwe me ew imkaniyat me çêkiriban me ew qewet çêkiriban em mihtacî kesî nebûban di wê mihtaciyê de ne mihtaciyê de me gerek tiştin xwe kiriban yanî ez dibêjim îro roj Yani wextekî lê hatibû heçê bêhtir bêje ez berzanî me wê kenu îtîrafa berzanî bîne yan xitmeyê bistîne yan yanî munafese çêdibû ka heçê bêhtir berzanî bû di dawî de hemû jî ew bawerî bûn ew xet bûn lê ew partiya got parçet bû navê berzaniyetê ew ê madaret kir ser kurdatiyê yanî gerek hingê yanî ne yekî got ba ma ez berzanî me xelas tu bidê pey divî bû tu bi rastî bibînê ka heya çi derece dikarê xizmeta hereka kurdî sûrî bikê. Ev yek ya dîtir jî vê dema dawî de piştî salên heştêyî tesîra PKK jî çêbû li ser hereka kurdî sê tesîrê me ket berzaniyetê û PKK û tesîra hikûmetê. PKK jî tesîrekî pir em bêjin pir xerab kir li ser hereka kurdî, ser helwesta hereka kurdî. Ew jî bêhtir gelek kadrê me û hevalên me hêliştin şaş herin. Wê jî wê jî xwestin hinek eger nekaribin herekê hemûyê bisekinînin lê karîn hinek ji herekê vedizin bikin hevalê xwe û heleke vî avî jî qels kirin. Belê. Mamosta tu tu bi vê yekê re yî ku partiyên Kurdî li Sûrî bêhtir mijûl bin bi desthilatê. Ji we re ewqas meseleyê netewbûnê ne ne girîng bû bi qasî mijûlbûna wan ku kî bibe serî yan kî bibe desthilat. Ka dî dengê xwe piçkî bilind ke ez mişkila min deng e. Belê mamosta ez ê careke din pirsa xwe dubare bikim. Partiyên Kurdî li Sûrî li gor baweriya te bêtir mijûl bûn bi desthilatiyê ku kîjan kes bibe serkirde an bibe serok an bi doza Kurdî mijûl bûn. Tu kîjanê bêtir tercîh dikî desthilatdariyê an peyketinê bi dû mafên netewî? Ez te bêjim yanî her du jî hebûn. Yanî hinek jê daxwaza wa, hewesa wa, nerîna wa şexsê wa bûn. Ew çawa cih bigirin, çawa bikevine qiyadata de, çawa wextê neketin qiyadê de ez ê hevalna îro jî çêd bû. Yanî îro jî çêd bê. Wextê ez neketim qiyadê de ez bêhtir zanim ji kekirê ber bişixulim. Çima ez ê bidime pey wî, ez ê tenê bim û ez ê xwe bidime hev. Bi rastî ev şexsane hebû di meseleyê de. Leno ne mumkin e di tarîxa ti şuûba de di êjmarek wilo hindik bi êjmara bi deha yanî bi 50, 60, 70 hizb partî hebin. Dêmek tu bêje nebêje ille şexsane hebû di meseleyê de. Lê hinek jî hebûn bi rastî bêhtir xwestin mesela welatperwerî, mesela armanca hereka kurdî qewmî wê wê bi cî bînin. Yanî. Hinek hebûn dixebitîn xwe nehêlin bin tesîra em bêjin PYD de, xwe nehêlin bin tesîra hikûmeta Sûrî de, xwe nehêlin heta bin tesîra Demokratî Partiya Demokratî Kurdistanê Iraqî. Yanî xwe wek musteqil bihêlin, nerîna xwe bihêlin. Ev kesê heya çi derecê, ev kesê baweriya min de Ez şekê bi welatperweriya we nakim. Lê ev kesê heya çi derecê necihîn ya nenecihîn evaha xelk dizanin û kî ne û çi ne û heya çi derecê necihîn e. Bi gumana min nekarîne gelek binecihine, bi delîl xwe neparastine, nekarîne yekîtiya xwe biparêsin. Ji ber vê yekê madem parçebûn çêbû, ez û te û xeyrî me em ê bêjin piraniya va parçebûna ji ber ku ezîtiya partî hebû, ezîtiya şexsî hebû. Ez ji te nimûnekî bêjim, carekî Ezîz Mihemed mêvanê min bû. Ezîz Mihemed te dît sekreterê Hizbi Şuî el Iraqî. Mêvanê min bû salên kevin de. Got, Min ev pir jê kir. Min got, Kak Ezîz te dît Kurdê Sorab min jê fêhm nekir, min Erebî jê pirsî. Min got, Çi ye xîlafatê, esbabê xîlafatê bi raya te? Rabû wî got, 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 Erebî bi Erebî digot, Eko xîlafat îdeolojî ye, xîlafên îdeolojî hene û xîlafên fikrî hene û xîlafê siyasî heye û xîlafatên Kurdî hene. Min got hela ew ê dî min fêm kir xîlafat Kurdî çi ye? Got xîlafa Kurdî ew cem Kurda tinê heye. Ne qanûna îdeolojî de ne fikrî ne siyasî. Ev aqilê Kurda tinê jê re dibêje ev xîlafa heye. Bi rastî jî heta niha ew tişt tê bîra min û ew tişt heye. Xîlafên Kurdî tenê hema cem Kurda tinê heye. Ti şiûbin dî de diyar e wiha nîne yanî. Belê. Di baweriya te de wek cîlê we, wek nifşê we di çi warê de kete şaştiyê? Gelo wêrekiya we heye ku hûn li ser şaştiya xwe mikur bên, wekî ku hûn li ser şaştiyê xeyrî xwe mikur tên? Belê, niha Kurd û Serokatiya Hereka Kurdî de bi rastî mêr hebûn hewqas dikaribin himberiya hikûmetê bikin, himberiya celada bikin, himberiya hepsa bikin û ketin hepsa de. Salên 93ya ketin hepsa de, salên şêstî ketin hepsa de, salê berî wê û piştî wê 73ya ketin hepsa de. Kurd gelek ketin hepsa de, mêranî kirin. Mêranî himberî dijmin kirin û hinek jê hatine kuştin jî di vê mêranî xwe ji xwe tu zanê jî piştî di em bêjin serhildanê de hatin kuştin jî di vê mêraniyê de. Lê bes mêranî bi min ew mêranî tune bû Kurd werin hev re rûnin û bêjin ez şaş im. Û min xeletî kiriye, min parçe kiriye, ez ez şaş im. Yanî însanê Kurd dikarê heya sibehî mucadelê hinek hene bikim te re ino ez ne şaş im ew xwe şaş e. Lê ew mêra ew a xwe ne mêranî ye, qasî go hiş hiştengî ye, qasî go rikeberî ye, rikeberiya siyasî ye. Ez dibêjim Kurd dimînin matmayî, Kurd di himberî dijminê xwe de mêr in, di şera de mêr in, lê di himberî îtîrafa rastiyê de himberî bêje ez şaş im, di wê de divê nebêje ez şaş im. Ji ber vê yekê jî mesela rexne û xwerexnegêriya navxweyî ev tiştaha li gelek cem Partiya Hereka Kurdî Sûrî tune. Tenê min dît li cem PKK heye. Ê yanî endamê PKK dikarî û bêje ez şaş im û ez kêr nayim, ez xerab im, ez ez ne tiştek im, xwe pîs bike heta talî xwe rexne bike. Lê ev tişta hat Hereka Kurdî Sûrî de tune bû. Yanî ev aha dibê ku ev sebebeke jî ji xîlafat û nebaweriya di nav Kurda de çêbû. Yanî mêr in di her tiştî de lê nekarîne mêr bin di xwerexnegêriyê de yanî û bêje ez şaş im. Belê. Mamosta ger dem bi te vegere salê 1968an gelo ma wê te eynî ew rêbaza siyasî te ji xwe re hilbijarta Yan wê te li rêne din bigeriya ji bo tu pirsgirêka xwe an kêşeya kurdî xizmet bikî? Bi rastî ev pirsa te li dilê min dixe. Çima dilê min dixe? Yanî piştî ku ev qas sal 56 sal e ez dixebitim hereka siyasî de ez wek siyasetmedar dişixulim. Ez şi'erîm siyaset gelek wextê me re dibê û gelek taqetê ji me re distînê û berhemê wê jî berhemek ne gelekî berbiçav e. Rast e tu tu nifşekî çêdikê nifşek welatperwer, tu dikarî herekekî bikar bê paqij bikê, tu dikarî yekîtîkî bikê wa bidê ser hev hemberiya dijmin bikê, dikarî stratejîkî deynê. Lê ê me bi rastî jî heger zeman piştî ê me zeman heger vegerê wextekî de min ê karê wêjeyî kiriba û karê rewşenbîrî kiriba. Û karê dîrokî kiriba û ev karê heyî go girêdayî bi mesela kurdî re. Yanî ê min min dît karê rewşenbîrî û karê wêjeyî û karê dîrokî û karê nivîsandinê ji bo kurda ew karê belkî ê ê ê tekane ye ê ku tu dikarî kurda hema bidê ser hevdu. Lê karê siyasî û karê partiya de ew karê dijminatiya tu ji xwe re çêdikê, karê tu cihêbûnê çêdikê û karê tu tu talî jî tu teebê tu di nav de dişewitê. Ji ber vê yekê tu guh bidê siyasetmedarên me, kêm hene zarokê we dîsa xeta we şopandiye, kêm hene zarokê we partîtiyê dikin siyasetê len û çima dibînin bavên we, diyên we çiqas teeb in û çiqas dişewitin, çiqa têşin. Ji ber vê yekê nikarin ji wan re bibin nimûnek pozîtîf ji bona berxwedana siyasî. Lê heger tu mesela îro tu wek rêber hebûn êjmarek mezin ji kitêbê te hene û di dîrokê de hene, di em bêjin romanê de hene, ji te bêjin serpêhatiye de hene, tiştê te te nivîsî vî miletî re nivîsî ev tişt wê bibin wê bibin çê wê bibin dokument wê bibin tişt ji miletê me. Belkî hinek bêjin wela ev lazim bû ne lazim bû lê tiştê te kirî ew ê bimînin tu sibe tê herê piştî emrek dirêj tê herê lê ev ê hayê bimînin. Ez heger vegerimî zemanî min ê ev tiştê ha kiriban. Di wextê di wextê ku nivîsandin zehmet bû xeter bû niha îro roj nivîsandîn bûwe serbestî. Lê di wê hingê de ya tê bîra min Mela Mihemed Mihemedê Tûj hebû kitêbek tenê ser Tarîxel Herekel Kurdîye Fîsî ew jî destnivîs bû dûv re çap kir û zehmetî bû ew kitêb bûwe lêveger bo mercî ji Kurda re gelek dara de. Heger hingê me hema bi dêla va tiştên em bêjin gerek tiştên nelazim heger me hema ser ser vê sekinîban me tarîxa xwe nivîsîba, dîroka xwe nivîsîba, hilbesta kurdî çêkiriba, me romana kurdî ser sekinîba, me ji te bêjim me lêkolînên kurdî çêkiriban bi rastî ez bînim wê hingê yek belkî hinek hene nikarin lê ê min min dikarîbû. Min dikarîbû ez çimkî ez ji wa nivîskara bûm, nivîskarê ku wextê min gelek bêhtir siyasetê stand, ji wa kesên em bêjin xwendina xwe ya camî min xelas kir di wextekî de xelk kêm bûn yanî yek weke min dikarîbû bes yek hinek dîtir hene siyaset kirin tiştek cem ma tune bû mecbûr bûn siyasetê bikin. Ez îhtîrama wa jî digirim ev jî cihê cihê serbilendiya me. Lê eger wek weke min hingê min karê wêjeyî û nivîskar û karê em bêjin rewşenbîrî kiriba wê baştir ba û lê bes tevlî ku ez dîsa jî ne poşman im xwezî min hingê bêhtir birh daba mesela dîtir yanî ya dîrokî di tarîxa nivîsandinê de yan jî wêjeyî de. Belê eger ez vegirim ez ê wilo bikim carek dî. Belê hêja. Lê dîsa dimîne dibe dibe ku ew kesên hanî siyasetmedar dibe ew jî bixebitin. Dibe ew jî yanî xebata wan pila yek e. Pişa lex wê xebatên ronakbîrî jî jî bi hevdu re bi hevdu re tên meşandin bi rastî. Belê ez ê niha em ê niha werin babetê Rojavayê Kurdistanê di dema me îro. Tu çawa Rengê şanda kurdî dibînî yê ku niha kê nêzik dem li deriyê Şamêxê. Bi rastî weke tu dibînî ew nûnertiya cûrbecewriya siyasî û civakî kurdî li Sûrî dike gelo an hinek alî dîsa paşguhkirî ne di tê de? Mamosta? Belê mamosta dengê min dibîsî? Belê. Belê. Belê mamosta. Ha, belê. Deqa. Aha baş careke din ez ê deqa. Ez neverim gerek pê bilîzim mama bila wilo bê. Ha. Belê. A va heye em ê vê rakinin. Belê. Belê mamosta em ê ez ê pirsa xwe careke din bikim. Te pirsa min bihîst lê na. Dîsa bêje xêra xwe. Belê. Bi nerîna te niha em ê werine babetê Rojavayê Kurdistanê di demê me yî niha de. Ev rengê şanda kurdî tu çawa dibînî yê ku wê nêzik dem li deriyê Şamêxê. Ew gelo bi rastî. Nûnertiya cûrbecûriya siyasî û civakî kurdî li Sûrî dike an hinek alî paşguhkirî ne tê de? Bi rastî ev tişta divê nûnertî dengê min divê dido ne? Na na dengê te yek e. Baş. Ev nûnertiya niha hatiye çêkirin ya nav partiyên kurdî piştî kongreyê 26ê meha borî de em hemû cihê piştgêriya me û ev cihê rehetiya me. Rast e belkî îro roj niha qasî ku hikûmet tiştekî dike, hikûmeta Sûrî gavekî pêşiya me ro dixê ji bo rê bigirê. Niha jî şere hatiye komîtek çêkiriye ji bona komîta avakirina yanî Meclis Şe'b Sûrî. Di wê komîtê de yanî şere ji bona berê ew dizanê jî berê Kurda li Şamê ye mumkin e ser tiştna liv bikin. Lê himberî wê de jî komîtekî çêdike di wê komîtê de ti kes Kurd naxe tê de komîta go Meclis Şe'b ew weke gotî di wê komîta Meclis Şe'b de xelk dewra Kurda tê de hebê. Di vir de ez dibêjim ne em ê ne em ê bikaribin tiştna peyde bikin û em ê pêk bînin kek rêber. Yê xwediyê yê dewletê zilhêz ewana xwediyê biryarê ne. Carekî ez te dibêjim Hejar Mokiryanî cem mala Haco bû. Hejar Mokiryanî ew şairê Kurd tu nas dikê. Digot ez ditirsim rojekî roja dewleta yanî em xwe em nikan dewleta Kurdî çêkin wî digot. Got lê ez tirsikim dewleta Kurdî çêbê em xera bikin. Bi rastî jî îro roj heger bi me bê em nikarin em ne amade ne dewleta Kurdî yan kiyanek Kurdî yan heqek Kurdî fireh berfireh em pêk bînin. Lê îro roj tê xwestin me bivê me nevê me bivê me nevê Ewropa, Amerîka, Îsraîl, alem wî heqî didê û cebr dikê li hikûmeta Sûrî ji me re em bêjin kiyanekî, hebûnekî ji Kurda re çêkê. Û wa hatiye xwestin, ji wa hatiye ew kesê ku ew anîn danîne ser Şamê ji wa re jî hazir dikin wê vê Sûriya ha parçe bikin. Û parçekî pir muhim û giring divê Kurd di wê parçeya de bin. Ji ber vê yekê ev îro roj niha tu bînê îtîfaqa Şera, îtîfaqa Şera û Mezlûm Ebdê di wê îtîfaqê de gotiye meselen heqê Kurda di benda di dwa de divê heqê Kurda hebe û heqê wa em bêjin siyasî hebe tiştek zelal nekiriye. Lê îro roj wextê dibêjin heqê me la merkeziyetê hebe yan hukm zatî de hebe yan îdare îdare siyasiyê de hebe ev heqîha îro roj têne munaqeşekirin. Munaqeşa wa heqa de mamosta rêber munaqeşa wa heqa de roj bi roj jî ji şer'e re eger Macron got vê civata reis wezirayê wezîrê xarciyê vê taliyê bê heger berî niha şexsî jê re gotibin roj bi roj jê re dibêjin ê me mesela Kurd Kurd heqê Kurda xetek sor e. Wextê îro Barak dibêje ino wela em divê îadet nezer venerîn bikin mesela Sykes-Bîko, îtîfaqa Sykes-Bîko di wir de tê bîra me ro ino Ewropa hemû yanî em bêjin em Ewropa û Amerîka hemû jî îro roj venerîn dike ew Sûriya hatî çêkirin divê dîsva vegerê. Eger ça hebû dewlet Heleb û dewlet Dîmeşq, dewlet Cezîre û ew dewletê ha divê vegerê wê rewşê de. Demek em lîstvanê em lîstvanê dereca didwa ne, nê esasî ne di vê meselê de. Lê ev lîstvanê dereca didwa, eger em bikaribin rê bigirin li ser pîlanê Tirka û em rê bigirin li ser pîlanê em bêjin Îranê û ser pîlanên em bêjin va selefiya ha, em bikaribin bi hev re bikin baş e. Yanî ez bi xwe niha razî me vê demê ev tişta çêbûyî û ev tevkariya ha bûye û Kurd bi hev re herine Şamê tiştekî bikin baş e. Lê ez dixwazim tiştekî bêjim yanî xelk gelek sekinin li ser vê wefdê Kurdî ê guherê niha ê vê telê çêbû. Lê emelî ew ne esas e baweriya me. Ê esas ew îtîfaqa ewil e ya ku PYD û ew çûn û lîcan û komîtê jê derketin ew komîtê hay eger eskerî bin eger komîtê siyasî bin eger komîtê îdarî bin çend komîte jê derketine ew ê ya karê ha bikin. Yanî Kurd li vê derê dikarin hinekî banê daxwaza xwe, seqfê daxwaza xwe hildin, bila hildin, çiqas hildin heta bikin federaliyetê de ez dixwazim federaliyetê hildin. Lê bi nefs weqt tiştek hatiye ew tişta ha wê ew derkevê. Ya dîtir jî em gerekî negirîn ser Yekîtiya Sûriyê. Na dibînim wella em hemû dibînin wella em daxwaz dikin bo Sûrî parçe nebe. Ya xî em nagirîn ser Yekîtiya Sûrî parçe bû yan parçe nebû ne muşkile me ne em ê parçe bikin. Yanî gelek hin dibêjin wella Sûrî divê parçe nebe em par ne muşkile me. Em nabêjin bila parçe bibe em nabêjin bila parçe nebe jî. Yanî em daxwazê xwe dixwazin çi bibe bila bibe. Yanî ew daxwaz çiqa mêranî tê de hebe çiqas jî rehnayî tê de hebe çiqas berxwedaniya wê hebe ew hev qas wê pê pêkanîn yanî. Ji ber vê yekê ev wefdê ha bi rastî ez dibêjim temambûne ji wefdê esasiyê çûyî tev li ku danûstandine gelek ser vî wefdiyê hate kirin yanî. Belê. Di bin siha sîstema rêvebir a heyî li bakurê Rojhilatê Sûrî, Rêveberiya Xweser. Tu dibêjî Kurd piştî vê lihevhatinê li hev kirin ser hûrbîniyên rêveberiya a xweser ya nû ya weke weke armanc ji bo ji bo me Kurda hemî. Yan heta niha ev rêveberî ji aliyê yek partiyê tê birêvebirin bi nerîna te? Belê ez dibêjim ji xwe em navê bikin Rojavayê Kurdistan. Ev navê lê hatin kirin Kobanî kirine em bêjin Furat û navê Kurdistana Sûrî navê kirin Şema Şeq Sûriya ez bi xwe bawer nakim va nava. Ev navê ha ew navê hayî paşveçûnê ne ew navê hayî Got bêhtir jî girêdaya îdeolojiya PKK'ê de ew îdeolojiya dixwaze tiştek navê kurdî tune bê heya çi derecê tirka razî bikin û ev jî ji bandora wa ye. Ez bi xwe vê tiştî napesinînim yanî ez dibênim ji xwe Rojavayî Kurdistan e û weke gotî ew wextekî de wa bi xwe digo yekîtiya wextê dest pê kirin ku azadkirin û azadkirin û yekbûna Kurdistanê wê bikin. Îro teraca bûne gihane vê astê heta navên Kurdî jî rakin. Eva ez ji xwe hemberî wê disekinim, ez didê wê me. Lê dîsa jî ev kongreyê me çêbûyî yê di 20 û yê di çêbûyî yê di yê meha borî de kongreyê netewî yê li Qamişlo çêbûyî. Eva ha tiştê derketî jê 26 heyvê ew tiştin baş bûn û ew tiştin em hemû piştgêr dikin tê de. Lê em bêjin îdara em bêjin PYD yan jî Qesed îro roj berjewendiyê wa tiştek e û berjewendiyê ev partiyên kutla partiyên Kurdî çûyîn tiştek dî ye. Partiyên 50 70 bi rastî terbiyeta wa jî ne ew e, daxwazê wa jî ne ew e, nerînê wa jî ne ew e. Û lê partiyên PYD û yê PKK hatîn dostê wa ew jî xetek dî ye û cihêbûnek çi ye. Divê alîkî de ew bikaribin xwe nêzîkî hevdû bikin û alîkî de jî daxwazê xwe bikin yek hemberî hikûmeta Sûrî. Hikûmeta Sûrî heta jê werê wê bixwaze va mesela paş de bidê. Yanî niha îro roj ez divê em fêm bikin piştî vê derba Îranî, derba Îsraîlî li li Îranê du tişt yanî dîrek çêbûn. Yek jî jê tu dibînê li Kurdistana Iraqê mesela Kerkûkê berdan insîhab û Heşdî Şe'bî ji wir ew hidûdê Kerkûkê û em bêjin Erbîlê rê vekirin ya di dwa jî Bexçelî derdikevê dibêje ev lêxistina Ev lêxistina Îranê namek ji me re ye, gelî camê re divê em û Kurda zû lev werin, berî berî Kurdistan çêbê em parçe bin. Di guh bidê de, di yek rojê de dê tiştin hatine guhertin. Divê ku em jî bizanbin ev tişta ha, ev ev tiştê çêbûye em jê feyde bikin. Em jî di vî hawî de em daxwazê xwe bilind bikin, em federasyonê bixwazin, em heta hinek ji me dawa istiqlalê jî bikin xem nîne nexeme. Yani ez niha weke weke siyasetmedar weke bila hinek ji me istiqlalê bixwazin, hinek bêjin xeyo em federaliyê dixwazin. Lê ev mesela eger guhê însanê Ereb evê şofînî te guhê wa neeliman ser Kurd û Kurdistanê te ew ne te heqê xwe te Kurdistana xwe nîşa wa nekir te negot wala Kurdistana me ev e yek parçe ye 900 kîlometre hidûdê Tirkiye ji fire heta filan derê ye. Ev kesî ha qebûl nakin yanî wê heta ji were ji te inkar bikin. Tu çiqas bi wan re sist bî tu teracih bikî ew nabijin te wala bes e bira ev heqê te. Ew ti car nabijin ev heqê te. Ji ber vê yekê ji me tê xwestin em banê daxwazê xwe, seqfê daxwazê xwe bilind bikin û ew jî çiqas kêm bikin wê bikaribin kêm bikin. Lê em bawer bin tiştekî hinek hene îro piştgiriya me dikin. Ev derba îro roj li Îranê ketî ev derba ha alîkî de pişta me xurt dike. Ev alîkî de em divê em ê em wê tercûme bikin wek qewet ji xwe re. Belê. Mamosta bi nerîna te hikûmeta Şamê amade ye îro mikur bibe bi mafên Kurdî yê li gor pelgnameya siyasî yê Kurdî hatiye pêşkêşkirin lê em li pêş şanoyeke siyasî ne ji bo tenê demê bibihûrînin û ji bo ew zextên navnetewî li ser hikûmeta Şamê rabe ev hikûmet danûstandinê dike pê demê dibihûrîne nerîna te. Belê ez dîsa jî bêjim mamoste Rêber wextê Barak dibêje divê heqê Kurda parastî bê. Wextê wezîrê xaricî yê Fransî dibêje divê heqê Kurda xetek sor e. Wextê go Obama, wextê go Barack em bêjin, wextê Trump dibêje ino her û her di gotinê xwe de vê demê de Dibêje Tirkî jî dibêje divê tu êrîşê xwe rawestînê. Wextê Bexçelî tê gê digihê wê qenaetê di divê zû em heqê Kurda bidin. Ez dibêjim Kurd vê namê divê fêm bikin û hikûmeta Sûriya Şamê şere ew jî ê kesê ew anîn ev kesê ku va biryara dibêjin min û te wana ew aniye ew çêkiriye. Yanî îro roj dibêjin yanî muhawela kuştina şere hatiye kirin. Muhawela kuştina wî çi re hat li ger li ger tundewerê nav xwe de Amerîka dibêje divê em wî biparêsin. Yanî şer'e jî vê meselê zanê, zanê ne bi xwe hatiye. Bi destê xelkê hatiye, bi destê Amerîka hatiye. Amerîka û Ewropa çi bixwaze wê wê bibê. Îro Amerîka û Ewropa eger em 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 rastî bixwînin, em em durist bixwînin tişta dixwaze, ew dixwaze Kurdistanek çêbê, dixwaze kiyanek Kurdî çêbê û belkî ew dixwaze amade dike em hemû jî zanin hatiye gotin ji niha heta 2030 divê Kurdistanek yek mezin û pêkhatî û yekbûyî divê çêbê. Ev ê ha pêpelokê wê hene, gavên wê hene. Îro roj ev çûna vê wefdê ha, ev yek ji wa pêpeloka ye û qebûlkirina şer'e jî di vê meseleyê de nikare bêje ne, ew jî gihaştiye. Lê şer'e dixwaze ketiye neqebeyna tiştekî de, neqebeyna kesê tunderew yê nav xwe de razî bike yek û alîkî de ketiye neqebeyna ew daxwazê bilind ê ku mesela Kurd dixwazin çawa wana bi hev ve girê dê yanî. Şer'e însanek pir jîr e, pir aqil e û heta ebqeriyetê me dibêjim ebqeriye lê ez dibêjim wê bikaribê vê muadela zehmet neqebêna xwe û Kurda û Ewropa û Amerîka wê bikaribê vê çîk bike û heta wê îro roj dikaribê piçkî yanî bandora Tirkî li ser xwe jî sivik bike. Ew bandora ku naxwaze tiştek bigê Kurda. Tirk bi xwe jî na îro roj wê jê re bêjin tiştekî bide Kurda da êdî meşkela Kurdî nebê belal serê te û belal serê me. Ji ber vê ez gelek hêvî me vê merhelê û piştî vê derba Îsraîlî wê tiştin gelek giring çêbin. Belê. Mamosta Kurd gelek cangoriyên cangoriyan dan di şerê li hember DAIŞ'ê. Heta niha bi nerîna te çi çi bi dest xwe xistin ji aliyê siyasî? Ma jîr bûn di warê siyasî de ji bo ew cangoriyan bi kar bînin ji bo mafê xwe yê kurdî yan netewî biçespînin? Bêguman yanî heger em werin muadelê biguherin. Wextê DAIŞ çêbû, DAIŞ çêbû berê wê berê wê ne li Kobaniyê bû, berê wê ne li alî Kurda bû. DAIŞ çêbû berê wê li Şamê bû, herin Şamê û Helebê biguherin û hukm îstihakim. Lê hineka berê wê da çi? Berê wê da Kurda û berê wê da Kurdistana Sûrî şerê xwe li wê dirê bikin. Jê pêde jî çûne te dît Iraqê û jê pêde jî berê wê dan û ev ev herêm jî birûxînin. Yanî armanc û hedefa DAIŞ ji bedêla herin dewletekî li Şamê çêkin yan Bexdadê çêkin hate guhertin bû hebûna xwe hebûna wa rakirina Kurdistana Sûrî û Kurdistana Iraqê bû herêmê bû. Ji ber vê ez dibêjim Kurd wextê heger ber xwe nedaban û Kurda nekarîban vê vê cangoriya mezin bikin yanî li vir jî û li herêm jî pêşmerge jî û li vir jî PYD PKK jî hegel ber xwe nedaban îro bi raştî nekarîbûn ne vê herêmê çêkin ne îdara zatî çêkin û ne jî vî dengî jî bistînin û nedikarîbûn xwe parêsin ne li vir jî ne li Kurdistana Iraqê. Ev cangoriyê hev rastî ez nabêjim jî yanî Kurd rast leyîstin. Kurd di sê care leyîstin sah carekî wextê hatin. Amerîka hate Iraqê hate Iraq de Iraqê vegirê diriya Kurda re hat Erdogan rê neda wa hingê Kurd aqilmendî kirin rê berdan û piştgirî kirin û cara di dua wextê DAIŞê xwestin berdine Amerîka û berdinin hikûmeta berdine yanî weke gotî Îranê bînin yan jî Selefiya bînin mentiqê de Kurda piştgiriya îrada Ewropî û Amerîkî kir û Kurda jî me gelek cara me li vê Ewropayê digot me digot me hûn hemandine ji ber ji êrîşkirina DAIŞ me Ewropa parastiye heqîqet heqê me heye em Kurd bêjin me Ewropa û cîhana nû me parastiye ji ber DAIŞiya ji ber va. Ji ber vê yekê ez dibêjim heger Kurda ev cangorî nekiriba û ev şerê ha nekiriba û ber xwe nedaba îro roj ne karîbûn vê qeweta xwe eskerî kesî alîkara wa jî nedikir leno niha alîkara wa dikin em hemû zanin alîkara wa dibê ji ber ku wa eskerê holê biparêzin alîkara wa dibê ji bo na îro qeweteke Mentiqê diparêsin ji DAIŞ'ê alîkara wa dikin îro roj qewet û imkaniyata didin wana ji bona sibe wa bikine dîsa jî qewetek hemberî DAIŞ heger serê xwe li da heta niha îro roj ew rola Kurdî ya ku berî kirî û niha jî dikin ew rol temam nebûye. Ne li vir jî ne li Kurdistana Iraqê temam nebûye. Belê. Mamosta bi nerîna te divê Kurd dema biçin Şamê çi tişt bo wan xeta sor e divê xwe jê danexînin. Ji bo careke din em rastî bi bêhêviyê nebin. Ez dibêjim xeta sor niha Kurd ew herne Şamê tiştin hene em zanin wê mesela wê bidine wa ino herêma me Têkilî mesela herêmên dî bikin mesela terbiyê de û şehadata xwendina ev bûwe. Wê bêjne we em ê ziman bidin we bila îzaha we jî hebê û televîzyonê jî hebê û ev jî yê bibê. Û lê bes Kurd heger nekevin di cewherê di tişt hene. Heger nekevin cewherê dewleta Sûrî de Meselen hinek menasibê siyadî nestînin ew çîko digot, Semawî digot, digo biryarek heye Kurd bikaribin cihekî menasib siyadî yanî cihê bilind bistînin di çîkî de cihek bilind bistînin. Kurd Kurd cihek bilind bistînin weke naibê reîs bistînin yan cihekê bistînin di wir de ew tê xwestin wî sema wî gotibû jî gotibû divê Kurd sê yan çar wezîr jî bê standin. Demek ew dewleta Kurd e yan dewleta Tirkî ya Kurd yan dewleta alemî ya Kurd tiştna diresimînin. Du ew tiştê ha jî di tişt hene divê alîkî Kurda razî bikin cihek mezin bidina wan li Şamê û alîkî de jî divê li herêmê jî rewşekî serbixwe bidina wan. Ew rewşa serbixwe niha neqebeyna îdara zatî ye, neqebeyna hukmê zatî ye, neqebeyna otonomî ye, heta hinek jê bêjin federalî ye jî. Ev aha demê re tê ka Kurd heta çi derecê ber armancê xwe, ber daxwazê xwe bisekinin. Yanî îtîfaqa Mezlûm Ebdê û Ehmed Şere jî gotiye heya taliya salê ye. Bi gumana me ev daxwazên heyî mezin heya taliya salê jî xilas nabin û ev jî divê bê danûstandin û sîlaha sîlahê Kurd, çekê Kurd jî divê neyê danîn, neyê sekinandin. Tevlû got pkk gotiye, tevlû got Abdullah Ocalan soz daye bi Tirkî re û wê çekê îdara zatî jî deynin wê ew jî deyn lê divê ev evaha yek guh nedê de û ev ne ji berjewendiyê me Divê ev çek û ev qewetê hene danîn heta qeweta Kurdî nebê hêzek şirîk, hinkof, weke gotî pêkvejiyan, pêkvejiyanek rast li Şamê em pêk neynin, divê ev tiştê ha em dev jê bernedin. Yanî em berî niha kuda dek û dûlabê dijmin dîtine heger Tirkî be, heger li Iraqê be, heger Li vê dirê bê divê ev ev tiştê ha ji dest me neçê leno niha alem bi me re û qewet bi me re û miletê me bi me re divê em ji va tiştê ha daxkevne. Bêje xetê sor cem me te kerem kirî ne yek tine ye gelek xetê sor hene ya esasî jî heqê kurdî ê siyasî û qewmî divê bê cîkirin. Ev heqê ha ye yanî divê neyê ji bîr kirin. Belê mamosta di derbarê Rojhilatê Kurdistanê û û derbeya lêdana Îsraîlî û û em bêjin ev pevguhertinin lêdanê di navbera Îranê û Îsraîlê. Rewş berve berve ku diçe bi nerîna te? Berve berdewambûna şerekî diçe yan ev çend roj in wê ev bi vî rengî be û piştre jî wê li ser maseyê rûnin ji bo gerentîbûnekê ji aliyê Îranê bistînin ku dev ji çespandina çekê autonomî berde. Bi nerîna te wê berdewam be ev şer yan wê dirêj neke? Ev tiştek bi rastî tiştek îro ev ev pirsa ha xwe ferz kir yanî ew ev pir giring e jî û bi rastî ev pir pirsekî em bêjin movikî ye yanî movikî ye di vê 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 rojevê de. Berî her tiştî ez bi xwe pîroz dikim ev şerê Îsraîl hemberî Îranê. Ev şerek pîroz e. û ev şerek jî hêzekî netîca wî şerî jî di me ji nifşkê dît Heşdî Şe'bî wê ji Kerkûkê derkevê û ji nifşkî ve jî me got ew yê Bexçelî dibêjê Erdogan dibêjê hevalê xwe divê em mesela Kurda zû çareser bikin berî got parçe bê Tirkî. Ev tiştê ha dêmek dinya ber û guhertinê de çê. Ez hinkî me nedixwest Herêm xwe zû bi zû herêm jî bêjê pîro bêjê wela em rexne digirin em îdane dikin şerê Îsraîl didê Îranê bi rastî jî ez teqdîr dikim ew jî ji bo berjewendiyê xwe dibêjin cîranê hev dûn ez vê teqdîr dikim lê gelo imkan tune bû nebêjin bila yanî ne erê ne na meselen yan jî lehcek awa siviktir hat vakirin ne bi awê wela em rexne dikin ev namê ha namin şaşin qenaeta min de ji Îsraîl re diçin. Namê herî baş ew e em bikarbin dengê xwe bigihîne Îsraîl, em piştgêriya wan bikin, ew jî muhtacî vê ne. Îro roj Netanyahu wextê dibêje, dibêje heger em wa bihêlin wê yan ew bin yan em bin. Yanî em wa bihêlin bigihîne heta silahên atomî em ê tune bin. Tu guh bidê hebûn û nebûna xwe girê daye bi rakirina Îranê. Ê me jî gelo rakirina Îranê heya çi derecê berjewendiyê me? Ê me jî hebûn û nebûna me li Kurdistana Tirkî, li Kurdistana Îranê bi rabûna vê rêxistina heye. Hebûn û nebûna heta Herêma Kurdistana Iraqê parek mezin jî cê çûna vê çûna çûna Îranê ye. Hebûn û nebûna Kurdê Sûrî îro roj wextê em dibînin hevalên PYD berî niha em bêjin siyaseta wan nêzîkî Îranê bû, nêzîkî Yekîtî Neştiman bû, nêzîkî Nizam Çar bû, her û her hesab dikin ji vê qewetê. Îro roj destê xwe ji vê qewetê dişon, berê xwe bêhtir didin ew qeweta em hemû nêzîkî hevdû dibin. Ew qeweta em bêjin ya Amerîkî ye, ya Ewropî ye, ya ya Demokratî Iraq ev vêha pevre. Ji ber vê yekê îro roj Abdullah Ocalan jî gazî kir Mesûd Barzanî, Serok Mesûd Barzanî bikar bê alîkara wî bikî wî bibînê bi hev re bikin. Yanî ev nama ku îro roj Bexçelî anî weke gotî Abdullah Ocalan jî ev name fêm kir û hemû jî îro dibînin ev xeta ku dostên hev dostê Amerîka û yê Ewropa û yê Îsraîl ev xeta ha dimeşê û eva ha ê me siba Qasî necaha wê em ê bikaribin li Sûrî jî guhertinê bikin û em ê bikaribin li Sûrî jî xwedî cih bin, em ê li Kurdistana Iraqê jî xwedî cih bin, her wiha li Tirkî jî û her wiha li Îranê bi awakî bêhtir meztir yanî. Ji ber vê yekê ev derbaha baweriya min de derbek muhim bû û pîroz bû. Lê ez ji te dibêjim Amerîka, em bêjin Îsraîl hemû berjewendiyê xwe pêk anîn? Na. Yanî tiştê wê serê 120 weke gotî ji serokatiyên wê hatin rahiştin ji holê. Ew netaz ew ya atomî ew jî hate xerabû yek dî jî hate xerakirin. Lê ez dibêjim wê Îran jî berxwe bidê. Berxwedana Îranê de wê bêhtir bihêlê alem, Ewropa û Amerîka pişta Îsraîl bigirê, em jî hingê ji me tê xwestin em pişta Îsraîl bigirin. Weke qasî ku em tişta em dizanin. Di vî hawî de yanî ez dibêjim hikûmeta şer'e ne bêhiş bû wextê hat çewtî hevalê xwe, çewtî tunderewa xwe hatin têkilî bi Îsraîl re danîn û peyman pê re danîn û hatin hêkê xwe xistine selka Îsraîl de. Em divê vê meselê baş bizanbin feyda me li ku dirê ye. Belê. Siyasetmedar û nivîskarê Kurdistanî Sedîq Şernexî em gihan dawiya vê hevpeyvînê. Spasiya germ ji bo tevlîbûna te. Herwiha em dem temendirêjî û saxlemiyê ji te re dixwazin. Gelek spas, gelek spas. Ez gelek kêfxweş im vê hevpeyvîna ha bi we re û ez hêvî me jî ew hinek tiştê me gotin di rojên tê de pêk bên û ez geşbînim jî bi rastî di rojên tê de ji me Kurda re û ez geşbînim jî ji vê ev şanda ku Kurd herine Şamê û ez dibêjim jî wê îro roj ew kesê ku heta li Kurdistana Iraqê yan li Tirkiyê yan li Îranê ji hevdû cihê dibûn lê îro roj ev qeweta ha û ev tişta dibê li dinyayê me hema digihê ku û ew tînê wê roja nêzîkbûna Kurdistanê berçav tînê û nêzîk dibê em hemû bi hev re bijîn di Kurdistanek azad û yekbûyî de. Gelek spas ji we re. Belê, gelek spas ji bo te û ji bo hêviyên te em em jî digel wê hevpar in. Temaşevan hêja em gihan dawiya vê xelekê. Heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê. Şev baş.